Paytextê dewleta Merwaniyan. Bajarê qedîm yê li kêleka Diyarbekirê û keleha navdar ya mîrê Kurd Nesrûddewle. Mazûvanê Pira Malabadê û şikeftên Hesûnê û bi dehan şûnewarên dîrokî. Ev der hêlîna evîna Zembîlfiroş û Gulxatûnê ye. Lewma jî vê evîna hezarsalî navê xwe daye bircên Meyafarqînê û keleha bajêr wek keleha Zembîlfiroş hatiye naskirin. Efsaneya wî bi vî rengî ye, Rojekê Zembîlfiroş digel wezîrê bavê xwe bi hev re çûne nêçîrê û li vegerê dema digihin bajarê xwe rastî goristanekî tên. Bera Xudanê cenazeyek derê xistin, cenaze çend sed sal e miriye lê hê jî wekî zindiyekî ye, neriziye. Ca. Zana û pispora berav dike, dibê hegera wê çi ye ku hemû kesêk dimirin, mideyekî şûnda dirizin, hestî wan jî dirize. Ev e bo wiha zindî maye. Yek ji pispor û zanan dibêje dibê hegera wê hindê ew e ku ev kesê ku miriye bi destkeda xwe, bi xebata milê xwe jiyaye, nebûye serbarê jiyana kesên dî. Piştî wê kêliyê êdî Zembîlfiroş hizra mirinê dike, dibêje ji niha şûnde, ji îro şûnde ez dê dev ji vê jiyana dunyewî ya xweş û jiyana nav sefahetê de, jiyana di nav ni'metan de ez ê terk bikim. Zembîlfiroş ji bo ku debara malbata xwe bike dest bi firotina salikan dike. Salik yanî zembîl. Ji ber ku kolan bi kolan li bajarê Farqînê selikan difiroşê, êdî navê Zembîlfiroş lê tê dayîn. Zembîlfiroş zembîla tînê, kolan bi kolan digerînê. Xatûnê li hewalê dibînê, hiş diçê aqil namînê. Gul Xatûn evîndar û mibtela dibe û dewa evînê li Zembîlfiroş dike. Lê ew derwêşek e, destê xwe ji dinyayê kêşaye û Gul Xatûnê naxwaze. Lewma jî bi dek û dolaban Zembîlfiroş dixapîne û tîne nav qesrê. Biryar dide ku xwe ji Gul Xatûnê rizgar bike. Ji bo vê yekê jî planekê dike da ku ji wê dûr bikeve û ji bo sebebekî, ji bo derfetekî dixwaze derkeve derve. Lê belê Gul Xatûn dikeve nav gumanê û li gorî efsaneyê bi piyê wî ve benekî girê dide. Lê belê Zembîlfiroş digel ava xwe, misînê ku av tê de ye, diçe ciyekî burcê, diçe ciyekî bilind li serê burcê ji bo haceta xwe li gorî efsaneyê û wê derê li wê derê biryar dide ku xwe bi temamî ji xatûnê xilas bike. Benê xwe Vedike û bi misînê ve girê dide û ew bi xwe biryar dide ku xwe ji serê bircê bavêje xwarê. Zembîlfiroş lawkê derwêş e, kerem ke were pêş e. Heqê zembîlê xwe bêje, xatûnê ji to bedar im, delalê ji to.